Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê rojeke tîpî bager da îro me berê xwe da gundê Tîkoş girêdayê bajarê Qersê. Werin em tev bigerin bonin. Merhaba ji te re navê te xêr. Merhaba hûn ser çava ratine yayîna we xêr bimbarek be. Navên Bestê ye ez kiçûsê me Newiya Huseynî Feqî qîza Reşîd im. Ez 36 sal e hatime gund. Heşt zar neviyê me henin, bûka me heye. Şukur duruma me rind e. Ez heşt sala Îstenbolê mam, ez îsal du sal e hatime. Çox şukur vira rind, debara me rind e, rind e, gelenek, görenek, yanî her vira her şey organîk e. Rind e yanî duruma me. Lê te serî de got, te got ez newiya Feqî me. Erê qîza Reşîd Huseyînê Feqî. Feqî yanî oldar û ha dîndar û. Tabî kalkê min ha mexberê wî ya Şeanê ye. Her kes yanî diçe tewaf dike tê ez yanî ne cîkî xerab im. Ez 37 sal e vira me, bûka min e Îstenbolê ye, newiyê min Îstenbolê ne, çar qîzê min hene, sê gedê min hene, yekî zewiciye, heşt newiyê min hene. Te newî jî mezin kirin? Newiyê da mezin in maşallah. Maşallah mezin in. Gedê min vira Qersê dixwîne. Keçikek em ne bêkar e cem min e. Em sê nifûs in vira. Hema hersêk tena vir da disenin. Mergê mala min qîza min gede ji Qersê dixwîne. Lê Tîkoş gundekî ça ne? Tu ça hîmî Tîkoş bûyî? Wele Tîkoşî zaf xas e. Yanî geleneka wî, göreneka wî, mez çûktaya wî, mezintaya wî her şey dort dortî ye. Pir xas e. Lê tu bîra gundê xwe jî dikî gelo? Wele gundê min ez lê nakim de gundê bavê Merya ye. Merî bîrê dike lê bîrê nake. Tu qet diçî têyî gund? Nêzîkî vir e? Nêzîkî vir e. Gundê me yî gundê bavê min yî pêş me. Em diçin tênê. Hema birayê min e ne gundan e. Ha, kesî malbal malbavê te tune? Qe kes bira gunda tunîne. Gişke Îstenbolê ne her kesî şukur malê xwe da ez zewicîne. Jinê wan, zarê wan. Çox şukur rind e. Li vê naskirina te pir kêfxweş bûm. Mala te ava gelekî spas. Ser çavê min, ser serê min hatine. Xwedê ji we razî be. Yayîna we xêr bimbarek be. Hatrê te. Ana min ê. Ser çavê min. Xwedanê xêra tine tu li evdalê dilê bavê te moswarê cindî bigre li welat û şaristana ser tiktara bigerîne belkî dermanê evdalê dilê bavê te mo ay swarê cindî dîsa. Merhaba ji te re navê te? Merhaba, navê me Osman. Ji xêr hatin. Serçava. Xalê Osman, nika em hatine nav gundê bernameyekî dikişînin. Em hinekî hez dikin tu besa gundê xwe, jiyana xwe bike gelo jiyan vî gundî de çiha derbas dibe? Wele jiyan vî gundî de cotkariyê dikin. Milet heywan cîtiyê, cotkariyê wê re mişxûl e. Ser wê dikin jiyanê. Eva gunda jî zû vaye. Yanê pir gundekî kevn e. Çar pênc bav e. Badilî ye. Gundekî rind e, yêrlî ye. Ema vê sonê de nîvê gund pirin bar kir çû Îstenbolê. Em bêjin bona kara xwe, xebata xwe. Kê çima xwe çûn Îstenbolê. Çend malbat gunda mane niha? Nika. 50 malbat ancax maye. Ew jî genelde kal pîr mane. Ciwan giçûne bajarê mezin ne wisa? Giçûne bajarê mezin isan. Lê xalo 50 mal mane te got çar bava de çêbîye ev gunda. Ev gunda pirsgilik tê de tune an ku şolek bibe zibaretî tê de heye tune gelo? Na tiştê ne re nabe yanî milet ki baxlî hev e. Gi alîkariya hev dikin. Şînê ku şayî ku ha desta Şîn şayî qe farqî tune. Ayrım cidî tune. Yanî tiştê se vî gundî de nabe. Gund pir xas e. Cînar hev re rind in, gê çima wan, alîkariya hev dikin. Yanî qe sixintî tune. Lê yê ku çûne bajarê mezin, bajarê Îstenbolê malbatê xwe birine ku tiştek vî gundî de çêdiwe, tiştekî ha oldar boy oldariyê çêdiwe ya dawetek şînek tu ewê ku malbatê xwe birine bajarê Îstenbolê alîkariyê dine gundê xwe. Evayî alîkariyê dine gib carê. Gundê xwe bîra nekirine ne? Na kesinlikle. Em bêjin çend sal berê tazîye vî çêkirin hinekî çûçik bû. Car dinê Îstenboliya alîkariya hev kir, pere top kirin, anî taziyeviya me genişlemiş kirin, dûz kirin, çêk kirin. Yanî Îstenbol yek çûne Îstenbolê gundê xwe kesinlikle bîra nakin. Qetiyan bîra nakin. Lê yê ku malbatê ku çûne bajarê mezin Tiştê ha jî pir guhdar dikin. Pêşberîya wan hê jî heye, me jî heye yanî. Ê tabî. Ev tiştekî baş e ha. Ev tiştekî pir xas e. Ewana jî em bêjin ewana hesreta memleket e. Yanî dûn em bihar diwe tênê yanî nîvê gundî pirin tê. Tê yê ku em bêjin zevya xwe direşîne, yê ku tê xwe re tatîlê dike. Tênê çar pênc meha gund disekin dîsa diçin. Yanî yê ku çûne zi vegerîne hatine vira xwe re malbat çêkirine, xanî çêkirine, avayî çêkirine. Çêkiriye, gelek avayî çêkiriye. Ew tiştekî baş e ha. Ê tabi baş e ya em bêjin gund vala we ne baş e. Ê mer çiqa hev re we çiqa hev re here were waqa baş e. Lê xalo em hatine nav gund serî de em hatine vira dikana te tu vir de çi dikî tu vir de çi dikî hinekî behsa karê vira jî. Ê wele ez çi dikim ez heta êvarê rûdinê me ya 10 pano tê ya 20 pano tê. Ez 10 panota dirfoşim diçim dikirim 15 panota. Tînim bîsta dirfoşim dikirim bîst pênca. Yanî kar tune ye. Tiştekî ne baş çêbî. Wele pir ne baş e. Xwedê çêbike înşallah ê rind be. Înşallah yê rind be, yê xas be. Yê xas be. Lê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ser serê min, ser çavê min. Ez pir we spas dikim. Xatirê. Ser çava xas. Çiqas xweş û rind e keçikê lê lê Mirov tê da ser bilind e delalê lê lê Wela çiqas xweş û rind e keçikê lê lê Mirov tê da ser bilind e delalê lê lê Ê me ne rez û ne pez e xanimê lê lê Cî û warê me qe tune delalê lê lê Ê me ne rez û ne pez e xanimê lê lê Cî û warê me qe tune delalê lê lê. Merheba, navê te xêr? Merheba, navê min Qendîle ye. Xatiya Qendîle. Nika em hatine nav Tîkoş gundê em hez dikin Xatiya Qendîle nas dikin gelo Xatiya Qendîle kî ye vî gundî de çi dike? Xatiya Qendîle qîza Kuçûstê ye, bûka Tîkoş e. Qîza Teyarê Ozmîn e, bûka Teyarê Mihemedê Êtîm e. Tîkoş. 40 çend sal e ji ez hatime, 45 sal e, 46 sal e ez evê malê de me. Min neh zar ayne. Min pêş kur pêş qîz ayne. Na. Ew da yek pêş me yek pêş kur pêş qîz. Qîzeke min qîzeke min jî miriye. Nika heşt hev hene. Kurê min î mezin avkat e. Kurê min î du ew jî ew jî avkat. Hersê ku jî avkat bêje nika adiliyê dane. Heçare jî adiliyê dane. A nika min çar qîz dane mêr. Ema qîz çi qaydî? Pîne tune û sewûn tune û şixul pir û ez merîk û Em dixewitîn, me mezin kirin, me kirine qîz, me dane mêr, cil, cihêz, çok şikur mala xwe ne. A ana xwe re bêjim îro şûn ve jî şukur. Heçar çûne malê wan Îstenbolê nin, daîreyê wan henin. Çok şukur. Elhamdullah. A ez malxuyê mala xwe jî ber mala xwe ne. Em xwe re mayîşê me hene, ereba me heye, em ji xwe re dixwin digerin. Baş e. Lê xaltî tê bêjî tu qîstiya xwe da yanî cîvantiya xwe da hinekî delalî û wisa tê nîşan. Wisa no gelo? Ez delalî ûm jî min belgê bûka danîn. Kuçûsê jî pirs. Siyarî? Siyarî? Siyarî belgê bûka min danî. Belgê bûka danî rehmetî Edoyê Lilo rehma Xwedê lê ye. Hilda got me eva pêroa me ta besa qîza Reşîd me siyar kir. Erê me pêro ew ê ra siyar kir. Navê wî çi ye? Hesoyê Ede ra me siyar kir. Rehmetî Edo got belgî ya qîza min e got. Qe hûn ku de herin got belgî ya Qendîlê ye got. Min ra got. Ere ana xwe ra bêjim min belgê bûka danî, evana şalana bê mena me xwe de kirin me de bû edet. Ere ana ka yanî tiştekî min yanî malxuya mala za anî wê çaxê kete aqilê kî? A nika jî da ez pîr bûme, ez eşkê çar salî me. Ana xwe ra bêjim em ji xwe re Mala xwe dane. Çok şükür. Rengê çavê te jî şîn in ha gelo bêzemiş kê dibin? Kê çûne dê bavê te kê? Çavê xwişkê min e. Çavê keverê. Çavê keverê ez sûtûn. Bêzemiş wan dibe? Eh, kevera xwişka min. Xatîkê kawe kubarî ha. Rengê rengê çekê te jî te li rind hev hanîne dê. Te ana mi dene çek wele rawne ranewne mi çeka ner xwe nekiriye. Na wele na bile. Yani eynî yani ez ça qîstiya min istane ez ez şiyês çar salî me eynî sa devam dikim. Te got berê ez hespa siyar dom bi belgê siyara dan tu nika jî dikarî gelo? Nika nikarim. Nika nikarim. Ez yaşlî me şekera min heye, tansiyona min heye. Ez hem jî ber emrê Xwedê sekinî ne. Ew ku berê te gotin te got îşte ez siyar dibûm bi belgê bûka danî. Gi notanê îro têne hişê te ne wisa? Erê yê berê Têne hişê merga yê nika nayêne hişê merga. Me xerman werdigerandin, me danî kaşan dikirin, me kam dacotin. Issa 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 em îro jî çok Demek ha dora xwe niyêrî vira xalîçê desta hene, cêcim hene gelo ana te çêkirin? Kê çêkirine ev xalîçana? Eana min çê nekirine. Xasiya te çêkirine? Xasiya min jî çê nekiriye. Ew yanî ekoyê birayê min cihêzê min e. Ew xalîça birayê min cihêzê min e daye min. Erê xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te va, mala te va. Tu ana min wî, tu xwişka min wî, tu ser çavan rahatî. Ya îna te bi xêr be, tu xêr herî mala xwe. Ji te re zû ye. Mala te ava xatirê te. Merhaba ji te re navê te xêr? Sağ olasın, navê min Siyabend. Keke Siyabend. Gelo Siyabend vî gundî de çi dike? Hinekî behsa xwe bike. Siyabend vî gundî de wele dêwir xwayî dike. Ondan sonra xêncî dêwir tiştekî nake. Zarê me axandinê nin. Ez im bûka te ye. Xêncî me herdika kes mala me de tune. Birayê min ne li vê derê ne. Hersê birayê min yekî Trabzonê ye. Du birayê me hene. Yekî Trabzonê ye, yekî Îstenbolê ye. Yek jî gedê min li Qonya ye. Ayla min de yanî ayla min xwe de bavê min de ez tenê vê derê me. A wekî din em dêwêr ve gêçima xwe dikin. Lê dojin Siyabend hinekî ku van der dora dawet çêdibe. Siyabend kulamê dawetê jî doje. Gelo yê me re bêje newje? Wele ez ê bêjim yan li zeha zemana ku biryan xazi xazi li wan zemana ha nika orkestrayê mêrik tîne ara saetekê lê dixe dê de ka van pera bide min. Ondan sonra qedir nemaye. Qîmet nemaye. İnsan gundê me pir xas û. Gundê me pir xas û. Gundê me du sale değişmiş biye. Du sale. Çimkî çûkan mezina hevdi saygî saygî sevgî hev ra nehiştin. A wekî dinê şu anda gundê me pir xas e. Lê belê tu tu ew hate hişê min ku tu behsa dojî berê de heta da yekî digot, yekî lê vedigerand. Ê nika boy nayê tu dojî orkestra hatine ne wisa? Erê erê. Ema wî zemanî nika na. Wî zemanî yekî digot êvarê em diçûn heya danzê şevê me boy deha deheta digirt. Min xwe deheteke yanê gundê Tîkoş Şaben lê nemaye. Eva he çarpiyê sal ez ku bêjim me nalîzim tê bêjî gelo du eva derewa dike. Yanê min birand. A gida bundan sonra orkestra tînin. Tu tiştekî jê fehm nakî. Teq req a ser çavê min re hatî tu te ka wan perên bide me zer me mala xwe. Lê belê te sa got an hate hinekî ha ez ça bêjim dilê te maye tê de te got. Tabi tabi. Ê te re firsendeke mezin hat. Ez tevî koma xwe em hatin. Firsendeke mezin. De bêje te wan deweta de ça diko bare. Ez ê mîkrofonê bime destê te, goyê me, goyê pêşberê me ji te. Gelek kulam digotin, min pir kulam digotin, yalnız qisûra min bibaşîne hinekî dengê min bêmane titûnê berandiye. A ez ê bêjim. Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo sêvilo dilo sargulo Wa mêwî şeveli kuwê lo dilo dilo lo dilo Wa mêwî şeveli kuwê sêvilo dilo sargulo Hal ser pira û parsînê lo dilo dilo lo dilo Hal ser pira û parsînê sêvîlo dilo sargulo Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo sêvîlo dilo sargulo Wa mêwî şeveli kuwê lo dilo dilo lo dilo Wa mêwî şeveli kuwê sêvîlo dilo sargulo Ha ser pira û batmanê lo dilo dilo lo dilo Ha ser pira û batmanê sêvîlo dilo sargulo Bo reqînya hewranê lo dilo dilo lo dilo Bo reqînya hewranê sêvîlo dilo sargulo Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo Lo dilo dilo lo dilo sêvîlo dilo sargulo Saet xweş, saet xweş. Dengê te li dibêne dinê be. Gelekî spas. Sağ ol teşekkür dikim. Berma we jî bira xêr we pêpar we. Ji te re zê mala te ava hatirê te. Sen ana min xwişka. Merhaba ji te re xalo navê te xêr? Merhaba navê me Efo e. Xalê Efo, gelo xalê Efo vî gundî de çi kir? Tûrê xalê Efo de çi he çi tune? Em rawin ranewin vî karî vî gundî de rawin çok şükür elhamdülillah duruma me rind e. Yanê geçima me cînara hevala gelê kîdî kişke xas e. Ama urf adetê berê hatine hildanê. Çimkî urf adetê berê em diçûne odekê rûdinişt cemaetî dengbêjî em bêjin kilam çîrok şû bû evana ki digotin. Ja nika ewa duruma tune. Her yekî mala wî de televîzyoneke her kes televîzyonê sêr dike. Ada diş elhamdülillah duruma gundê me çok şükür yanê cînartî hatin çûyîn şîn şayê me em gi bîrliga me beraberliga me yek e. Elhamdülillah bêredir durum bêle. Xelefo. Lê te got berê em daha top dû me dengbêjî çêdikir nika televîzyon çêbûne kes guh nade wana. Te ji xwe vî gundî da gundê derdor gelek dengbêjî digot. Min gelek her derê gotiye çûme Dîgorê, Îdirê, Sarîqamişê yanê dengbêjî daweteke kê derê bûya em diçûnê. Me hem em bêjin kilamê daweta hem kilamê cemaetî oda me evana ki digotin. Lê xalo dengbêjî ne tenê roja şayiya da roja daeta da çêbûye, dengbêjî hinekî jî boy ser xemgîniyê jî çêbûye ne wisa? Belê. Di dengbêjî do berê wisa bû em bêjin mezinê me gişka kilam digotin. Ji nika hene camêrê me rawûne teze do em kilama dibêjin qe nav bavê kalê xwe navêjin. Navêjin dengbêjî me jî hebûn. Nika gundê me xwe de sê apê min kilam digotin. Hecî Ehmedê Mala Hiço, Hecî Baxçelî, Fêzdayê Bego. Evan hersê camêrana ji dengbêj bûn, nola van dengbêjî nika ji nîn bûn. Ewana heqîqî kilamê heqîqî berê digotin. Nika mêrik kilamê diwêje, serê wê diwêje, ewa wê diwêje, normal dir. Evana em bêjin merivekî me gundê Hecî Muhekê de, ewa çû bavê xwe jî kilam digotin, du kalkê wî jî digotin. Ê rokê ne ku ku miletê me de, erxebetiyê me de, gundiyê me de evana dengbêjê me jî hebûn. Yek nehaîne ziman. Ê çima bihaniya ziman diha re nîno? Te tiştekî xalo te tiştekî pir baş got. Lê ev ku tu dojî ez kulamê dengbêjî dojim eva te kê bihîst ça hate heşê te hinek me re behsa wê bike. Wele hema min dengbêja çi terî bihîste nika hinek du Şakir û Huseyn û nizam şöyle bêle me li ber têyî baldan yek. Yekê jî em bêjin wana mêşka apê xwe gotin meriyê xwe gotin. Ev ana kilam digotin em jî şûna cemaetê wana em wê çaxê genc bûn. Me di wê çaxê de hildan. Ê de îsal çend sal e jî wele em nabêjin. Çimkî me de urf adetek heye. Mirîkî me dimre en az de du sê meha heznîtiyê dikin, du sê sala heznîtiyê dikin. Ê ji wê ya daha nika îsal çend sal e jî eva orkestra, mokestra ku derketin dengbêjî daha tune in. Diçine me wê da başqe dirîzin halbukî lîstika me berê ya nika weqa bezemişî ev du nawe. A ke wele we xwest. Lê xalo dengbêjî ne tenê re ser rojê xweş çêbûye. Dengbêjî lê hinekî jî xemgîniyê çêbûye. Yanî te got şîn hene em nabêjin lê belê dengbêjî xemgîniyê jî. Lê em hez dikin boy pêşberê me, boy ku yê ku me gudar dikin, tu me re kulameke dengbêjî bêjî. Ez ê mîkrofona xwe bime destê te, goyê me, goyê pêşberê me ji te ye. Wele da te dibêjî ez nika xatirê te naşkênim, ez çi derî bikim ez nizanim kî. Wîlê canê, wîlê canê, lê canê, wîlê canê. Lê lê canê Xwedê nefsa canê em qurbana nefsa canê teke. Digo kudo mal xerabo tu yî zerî canî ber mem nazî bira Xwedê neke. Xwedê kotî şirorekî heramê miskînî mêrê min bi kuja Xwedê bi helalî nefsa canê min nesîbê nefsa canê te kete canê bê de canê de canê wê de canê wela mêr kotî qar giranê Destî li ber canê canê de canê Lê lê canê qaza li qulingal beriya jêrî girtî refê Min ê bi xulama bejna zirav dê me gulî Xulqe şirîn bejna binê devdiranê koşe defe de canê Bê de canê de canê wê de canê Ax be de canê de canê wê de canê Lê canê xema min xemûşa min berdêrî egenim tevda Digo kewa goze li berdêrî Merhaba ji te re xalo navê te? Merhabanam, merhaba te re. Navê te? Çava ratiye. Navim Xêredîn. Xalê Xêredîn, gelo tîka ji gundekî çanê? Gundekî zaf xas e. Komşilixiya me, cînariya me zaf rind e. Gelira me zaf rind e. Kişk Îstenbol ne sed kênce malê me Îstenbolê ye. Her kes Îstenbolê yê dinê jî her kes vê derê malê wî, milkê wî sekiniye, biharê tênê çiftçiliya xwe dikin, rejberiya xwe dikin. Hevdu re zaf baş in, zaf baxlî hevdu ne. Şîn şayê hevdu re bîrlik beraberlik e. Her tiştê me şikur çok şikur rind e Xwedê re. Lê îro gelekî berf heye, berfa Serhedê zaten zor zehmet. Berfa Serhedê tamî devam her sal berf e, berf ew e diha rind e me re. Çima? Bereket e berf, quralixî hilde hildanê, ekin re rind e. Lê îsal tu bawer î gelo berf da zêde bibare? Xwedê zane yanê durum wisa göstermiş dike yê bibare inşallah. Lê par rindtir tê bê ji tu bare. İnşallah, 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 inşallah yê bibare. Durum îsalinekî muhîm e, qitliğayê hew. Millet pir zorluk kişand, yên pir biha bû, ka biha bû, her pêva di şerde hanîn. O qedar yanî. Yanî ez bawer im te ji tişkî sako ku berf bibare boy me rind e. Berf bibare bereket e boy me rind e boy rejber rind e boy çiftçî rind e. Mala te ava xelo ez pir kêfxweş bûm. Teşekkür dikim mala te jî ava tu serçav sağ ol. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba ben mana. Navim Zeynep e. Xatiye Zeynep, gelo emir vî gundî de ça derbas bû? Wele zaf rind derbas bû yan eva gundekî rind e, qanûna wî ya gelenek, görenek yana zaf xas in. Deşalxayê berê hebû, miletê berê nav hev de û girind û îda bi televîzyon melevîzyon derketine her kes malê xwe halê xwe dane. Yanî gundekî zaf xasê edalet e. Çiye nîvê vî gundî zate gi malxalanê min in, gi merivê me ne. Yanî em yabancî nînin. 48 salê min ez hatime vî gundî. Yanî pir rind e, gundekî pir xas e, hizûrlî ye, baş e. Lê belê emrê te xwe çend sal e gelo? Emrê min 65 salî me. Çend zarokê te hene? Hinekî me re behsa zarokê xwe bike. Zarê min çar kur du qîz in. Xwedê wana te re bêle. Erê gi zewicî ne, her kes ber malê xwe ne. Eva daîra fêza min ya kurê min î mezin e, aya vî kurî ye. Erê ez tev kurê xwe çûçik im. Du du Îstenbolê ne. Qîzê min yek Qersê ye, yek Anqerê ye. Gi evlî baxlî ne. Şikur turimê gişka rind in, derbas dikin. Neviyê te jî gelo tê hişê te çend neviyê te hene? Neviyê min 21 hev hene. 21 te ji mirî ne pêşiyê da serî da. Du du ji nevî tirkê me hene. Neviyê te zewicî ne? Erê neviya min zewicî ye du zarê wê hene. Erê. Di Issa em yanî genç wextiya xwe de 17 saliya xwe de evlenmiş bûm tabî. Erê. Xasiye Zeynep, naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ev e. Qurbana te kêm û ser çavê me ser serê me hatine. Em jî memûn bûn. Demek em qemê hebûn, merivê hebûn tu hatî. Dirêk we jî heme mala meriva xwe diharin. Tu vira heta vira ser çavê min re hatiye qurbana te kim. Mala te ava xatirê te. Tu ana min wî, tu xwişka min wî. Nanî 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 newhanî nanî nanî newhanî nanî nanî newhanî nanî nanî newhanî nanî nanî nazim xwe torî wanê. Merheba ji te re navê te xêr? Merheba, navê min Dilşa Înal Kaç, qîza Hecî Husnenê Têlî. Xaltiya te çi em hatin tu nav cî nivînayê dayî gelo tu çima îro ketî nav cî nivînayê? Rahatsizî. Rahatsiz. Derbasî ye. Xaltiya Dilşa, gelo emir vî gundî de ça derbas bû? Hena hinek ez hez dikim tu Tirkiyê xwe Tirkiyê xwe me re vekî gelo Tirkiyê te de çi heye? Vî gundî de pîra me hetiya tê. Hetiya tê. Pêşiyê de bavê min du caran muxtar bûye. Vî gundî de jina diçû bi dolima gunda ve av dihanî. Bavê min ji Anqerê de av dihanînê vî gundî de. Edalet çêbû, kanî çêbû, mezin tayî kirin, pir pir hurmeta gund bavê min re hew, pir hew. A onde sora jî çûyî rehma Xwedê lê hûn çûne ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Maya re jî şikur çok şikur xweş derbas dikin. Xweş derbas dikin. Lê qedir. Gundekî xas e. Heşa ji huzûra we edeb, mikrofî, nerindî li ba gund tunîne. Zaf hev razî ne. Cînar ne xweş in. Spas xatî te re ji derbasiyê ez hez dikim du xatiyê min e ji wan wê derîn ez ji wan jî nas dikim hinek ji wan re jî biaxivim ji kerema qe qe yêre xwe ranewe ez hema orta we her de ji rûnêm cihê min dûz e gelo navê te xêr? Navê min Mexo. Xatî navê te? Navê min Hezo Îlan Kaç. Xatiya Mexo, hinekî jî ez hez dikim tu jî Tirkiyê xwe vala ke, ka Tirkiyê te diçe? Ê Tirkiyê min çi ye? Em kal pîrên zar çûne, em tena mane, xwe re zar çûne îçariyê. Emrê te ji xwe çend sal e gelo? He? Emrê te çend sal e tu çend sal? 67 68 sal e hema. Gelo wê emrê çi dît çi nedît? Hinekî ji me re besa wê bike. Lê neyke ana min av anîne, xewitîne, çûne, hatine, pez dotine, çêlek dotine û dê wê do. Erî. Lê qet. Notiyê me rind in, temiz in. Pirsgirêk tune gelo nav. Yox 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 yox. Bûkê te ba te ne cem te ne an çûne? Wele bûk îçariyê ne. Erê xwe re mêrê wan çûne û te ji yê cem min çi bikirin? Wele. Cem te nî daha baş e ne bira xwe re herin îşê xwe. Daha xwe re. Lê belê ez hez dikim xatiya xwe hezo ji nas kim. Gelo Tirkiye te de çi heye? Tirkiye min de çi heye? Em heft şerîk bûn, em e tev hev bûn. A nika ev eva jintiya min e ge heft heşt roka xestexaneyê de ma. Wele hema du hefta xestexaneyê de ma. Em hatin me got em serikî binê eka çane şikur rind e. Anî du bûkê wê ye bira hûn îsal bûkeke wê çi ye yek bi cem maye. A xwişka xwe re bêjim gê çima me rind e. Em derbas dikin. Layê min yek e, sê neviyê me hene. A ji te re bêjim. Gê çima xwe derbas dikin cihê gunda ye, çêlekê, golikê, barde, şîr, qêtix, pênîr. Em wê re ûraşmiş dibin, reşbergê re ûraşmiş dibin. Xasî Heso. Lê zivistana Serhedê gelekî zor û zehmet e. Em îro hatin gundê tîpîkeke zef zêde tîpî ye, baran e, bager e. Hinekî behsa vê bagerê bike. Bager e, merî nikare hundir derî. Zar diçine meyteyê ciya wan bavê wan pêş ve diçin, diçin tînin. Pir bager e. Ha merî dikare nav gund rê de jî şaşiyê be ha yanî tîpiyê de merî sê mêtro pêşiya xwe nabûne. Erê wele merî nabûne. Pir bager e vire pir şidetlî ye. Sar e. Em derbas dikin. Bav kalê me derbas dikin, ev jî derbas dikin. Lê dîsa çi dibe gere merî kevir kuçikê bav kalê xwe ha nêhêle neçe ez ji xwe wisa zanim. Gelo wisa ne? Erê wele şirîn e. Yê re meriya em merî ku lê rawe rûnê şirîn e. Merî tamiş nawe. Xerîbiyê merî tamiş nawe. Erê Çiqa eva zor zehmeta heye eva bagera tîpiya merî kevrê xwe nikare welatê xwe bêhêle here. Erê wele merî bîra dike doyê. Lê gundê gundekî dinê min aha bername çêdikir xaloyekî go go hanî quling birine kirine serayê qelakî go qulingê gotiye welat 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 hatiye welatê xwe nav du qaşa da sa maye. Yanî nav du qaşa jî gotiye welatê min xweş e. Merî nikare zû kevir kuçikê dê bavê xwe kalê xwe. Tu jî newiya me ta minî ser sera ser çava hatî. We naskirina we her sê canika pir kêfxweş bûm mala we ava. Mala te jî ava, Xwedê ji te jî razî be. Xatirê we ser çava. Çavê xweş e, mala te xweş be. Lekî xwedî lezî lez dabay Eyle min ê nekirî kar û barê hersê mehê zivistane le min no Hewalê jorî dixwaze ji min jê ji morane û deşta û şîrî dixwazî tavikî rişî hîrbarane Eylê kurikî sêdenga li keçikê dikir gazî temalî nelmalo Eylê heta war wa kozê melwarê biharê te teynekê evro pêde mehelê me bakî danîne ser war wa kozê zivistanê Eylê bila ji xêreka xwedê re ji evdalî xwedê basîkî ji badikê porê Eylê mij be hewtêna tacî tolê Mehmed Begê xwe ba Merheba ji we re. Ez hez dikim hinek wê nas kim navê te. Navê min Şerefettîn e. Xalê Şerefettîn, gelo Tîkoş gundekî çan e? Hinekî me re behsa Tîkoş bike. Tîkoş gundekî rind e, edalatçi e. Em partî kin, partiyê din e jî ayrî ne. Muxtarî me ye, ezayê me ye. Em bêjin tund yaramazlik tune. Em zaf edalatçî ne, em zaf edalatê dikin ku xwe kin. Lê kalo hinekî ez dixwazim îro tîpiyê bagirê vê vê demê hinekî Bobelîsk sênî em hatin nav gunda me pêşiya xwe nedîdît. Lê Serhed zor nîne ew berfa. Serhed zor e. Erê em etede dedede em Serhedê em ê duwe bagercî hewa xaşî duwe wele salay salî qurax û me geleka sten em pir ebûn tariş mariş pere nekir nika rin e em îdara xwe dikin. Lê ez sata hişê min ku çiqa berf hewe boy we weqa rind e ne wisa boy erdê jî Erê berf ku çiqa hewe weqasî diwe bolixay ku tune we qitliq muheqeq çêdiwe. Erê tu ser serê min ser çavê min re hatî. Mala te ava mala te ava ez hez dikim kekê ji hinekî nas bikim ji kerema xwe ez derbasî re navê te Navê min Adem. Kekê Adem tu jî hinek behsa gundê xwe jiyana xwe bike. Gelo jiyan vî gundî de çi derbas dibe? Pêşiyê hêşka apê min xeber da ya behsa edeleta vî gundî kir xwe ji ezayê muxtêr e. Eva gunda yanî bav kala da maye. Pênceh sal e vî derê yaşamiştûn. Zivistana vî melmeketî tune ve bolixa vî melmeketî jî tune. A pêşiyê hêşka Dilşad ciya min ku xeber da ya. Di kalkê min tenê vê heyatê de yaşamiştû. Pezê xwe erebe tune hûn bibirana mesela Urfayê, Diyarbekirê diçûn pêş de tîran eyar dikirin şexsê xwe re diçûn mehekê ancak dibirin derfotin. Heyata vî melmeketî aha devam dike. Rejberiyê re uğraşmiştûn. Onda sonra bavê me ciya me aha Köy yerine yaşamıştı. Em ji dişne Îstenbulê naqleyê şiyê dikin. Ev de nevê dikin. Em çar bira ne, xwişkeke. Issa îdara dinyayê dikin em. Gelekî. Xaş e, cînan e, rind in, baş in. Tiştekî yekî tune we dişe cînêr, yardımcı cînêr diwe. Pêşiyê taziyê me heyana van oda da dûn. Erê, erê. Ha em bê mirî ku bimra dihatin odê de rûdiniştin. Yaşliya re hurmet dikirin diketine odê rûdiniştin genca ber dêrî disekinîn. Nika Allah şukur eva gunda gi hev re bû destek tazî çêkirin. Mala şînê çêkirin, mala şîn û şayê. Tazî remşînê dibêjin. Em bê yê re bayan a mala taziyê de diwe. Erê onda sora mêr jî diçin taziyê de cînar gund tênê nanê wana çêdikin. Riya wana dûnin, xwedî cînara razî wesa devam dikin. Gelek spas. Lê ker wext dikarî bê vîra em hez dikin te jî nas bikin. Gelo navê te çi ye? Navê min Recep. Kekê Recep, tu jî hinekî behsa jiyana xwe bike. Jiyan vî gundî de çiya derbas dibe? Tabii jiyan vî gundî de zaf baş derbas dibe. Apê Şerefettin apê min e. Adem kurapê min e. Em diçine cem ev di tênî mezina re hurmeta me heye. Nexweşa ke em diçin teseliyê dikin. Baş tu ye, daha ferah tu ye, daha xas tu ye. İşte zivistan e, bager e, berf e, vî sirrî de îdara xwe dikin işte. Lê kê kê got ku zivistan e me ha çê neye biharê jî em tiştekî lê fehm nakin. Nayê hişê me zivistan ha berf me re rind e boy Serhedê isa doje. Rast e gelo? Rast e. Zivistan ku berf pir bibare Erd nexweş nakeve. O zaman erdê me daha rind be, daha xas be, daha xoş tê. Ku quraqlix derbas bû, berf nebare, erd nexweş dikeve. Erazî nayê, wê çaxê milet perîşan dibe. Em vî derê. Yani ev va çevra me pê va mervê hev in kura pê hev em diçine malê hev. Xoş mezina ra sagî, sevgî. Tabî berê de eva hurmeta me hewye mezinê me hewne evana gi sozê mezinê me hewne. Sagî, sevgî ve em heman sima hev re qaşilemîş dikin. Erê. Gelekî spas ez naskirina we hersêka ji pir kêfxweş bûm. Mala we ava, mala we ava. Ser çava ser sera rahatî. Xatirê we, malê ava. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Tîkoş girêdayê bajarê Qersê vir diqetiya. Heta pêşberîke dinê bimînin xêr û xweşiyê di xatirê we.